Êvar baş bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat, êvar baştir kirêkarên cîhanê bi taybetî jî kirêkarên Kurdistanê. Bînerên hêja ez gelek xweşhal im ku evro êkê eyarê di roja cîhanî ya kirêkaran de hatîme xizmeta we. Dû ji bo wê yekê ku aye piştî borîna 131 salan li ser roja cîhanî ya kirêkaran çi bo vê çînê hatiye kirin. Boçî di roja cîhanî ya kirêkaran de bûye bêhnvedana fermî bo tevaya çînên civakî û fermanberan li meydanên karî li nava bazarî kirêkar karî dikin û agehî ji vê rojê nîne. Dîsan piştî 131 salan û heta niha aliyê xizmetguzarî û xweşguzeraniyê çi bo vê çînê hatiye kirin? Gerentiya civakî, parastina ruha kirêkaran, delîveyên karî û çendîn pirsên dî dê tewerê danûstandinê bin gel gelek berêz. Selah Ebdulkerîm cêgirê Serokê Liqa Duhokê Sendîka Kirêkarên Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr bî. Zor spas mamû. Mamosta xweşhal im ku ev roke di roja cîhanî ya kirêkaran de ez û tu her du jî hatîne xizmeta bînerê Badîna Sat. Ez jî pê xweşhal Peyva te bo vê rojê çi ye? Ez jî pê xweşhal im ev roke li Badîna Sat mêvan im ser vê rojê. Destpêkê pêroziya bahiyê di germ arasteyê hemî kirêkarê cîhanê dikîn û bi taybetî di Kurdistanê wê di bajarê Duhokê Roja Cîhanî ya Kirêkara, hêvîdarên sal bi salê mafê kirêkara bêne desteberkirin. Ew xebata hatiye kirin ev serê 131 sal e bi pêna û mafê wan bêne dabînkirin hemî kirêkar bigehine mafê xwe bi mafê xwe şad bibin û serê rêz û îhtiramê jî bo qurbaniyê dikarî qurbaniyê di xebata kirêkarî çêmînîn hemî cîhanê. Belê Mamosta Rok diyar ev roke êkî eyarê bû ku Roja Cîhanî ya Kirêkaran li çendîn bajarên Herêma Kurdistanê heta ku li cîhanê jî Helkeft û rêwresm hatîne giran. Lewra ez dixwazim ez û tu heval pêkve beref raportekê biçin ku li bajarê Silêmaniyê bi awayekî gelek cuda, bi awayekî gelek coş, gelek ciwan Roja Cîhanî ya Kirêkaran hatiye saxkirin. Bînerên hêja, niha dê beref raportekê li bajarê Silêmaniyê çin, piştî raportê em dê di xizmeta we de bîn. یەکی ئایار ڕۆژی جیهانی کرێکاران، ڕۆژی ئەو چینە چەوساوەی کە زۆربەی قورسایەکانی ژیان لە کۆڵ دەگرن و بە ئارەقەی ناوچاوانیان دەژین و لەگەڵ سەختیەکانی ڕۆژگاردا ململانێ دەکەن. لە شاری سلێمانیش ڕۆژی جیهانی کرێکاران بە چەندین چالاکی جۆراوجۆر ئەم یادە بەرز ڕاگیرا. بە وتەی سەرۆکی لقی سلێمانی سەندیکای کرێکارانی بیناسازی، مافەکانی کرێکاران تاکو ئێستاش پێشێل دەکرێن. ڕاشیدەگەیەنێت، لە ماوەی ساڵی 2016 دا 64 کرێکار و لە پێنج ساڵی ڕابردووشدا 300 کرێکار گیانیان لەدەستداوە. سەد ناوەندی کار و ژیانی کرێکاران بەیاننامەیەکمان داونەتێ کە ئەبێ یەکی ئایار پشوو بێ و ئەگەر یەکی ئایار پشوو نەبێ بێ کرێی دووقات بۆ کرێکاران حساب کرێ. ئەمڕۆژە مزاهەرەیەمان کرد بەرامبەر بە سیاسەتی ئابووری حکوومەتی هەرێمی کوردستان کە ئەبێ پێداچوونەوە بە سیاسەتی ئابووریا بکرێ لەوەی کە پاشەکەوتی مووچە زیانی بە کرێکاران گەیانوە و هاوکات مەوزوعی ئەوەی کە ڕسومات زیا کراوە و کەرتی خزمەتگوزارییەکان خوێندنە، خەستەخانەکانە، ئەفرۆشێ بە کەرتی حکوومی، بە کەرتی تایبەت، ئەمە زیان بە کرێکاران ئەگا، خەڵک ئیشی نییە، خەڵک دانامەزرێ، ئێ تۆ ئەموو کەرتە خزمەتگوزارییەکان ئەکەی بە پارە، خەڵک لە کوێی بێنێ؟ و داوای یاسایەکی کاری تازەمان کردووە، داوای یاسای خانەنشینی و دەستەبەری کۆمەڵایەتیمان کردووە، داوای کرێی یەکسان بۆ ژن و پیاومان کردووە، داوای ئەوەمان کردووە کە دەستێوەردانی حیزبی لە سەندیکاکانە هەڵگیرێ. پیرۆزبایی لە سەرجەم کرێکارانی جیهان و کوردستان و ئێراق ئەکەم جەژنی ئایار. من داوا لە حکومەتی هەرێمی کوردستان ئەکەم چاوێ بخێنەوە بەم فەقیر و هەژارانەی کە لەبەر مزگەوتی گەورە بێ ئیش و ئەمە کرێکارە لە مانگێکا دوو ڕۆژ ئیشی دەست نایە کوڕی ئەمانەیە پێشمەرگەن لەگەڵ داعشا سەنگەکان شەڕەکەن بەڵام حکومەت چاو ناخشێنەوە بەم کرێکارانە بە بەشارەکان بڵێ ئەم کرێکاران بێ ئیش و بێکار و خەڵکی وڵاتن. کرێکاران ئەو کەسانەن لەم ڕۆژەدا زۆرترین گلەی و گازندەیان هەیە و خۆیان بە بەشمەینەترین توێژی کۆمەڵگا دادەنێن چونکە زۆرترین قورسایەکانی ژیان لەسەر شانیانە و لەم کاتەشدا بێکاری هێندەی تر باری ژیانی قورستر کردوون. هیچ کەسێ غەمخواری کرێکار و فەقیر نییە، ئەم جەژنە جەژنی ئەو کرێکارانەیە کەوا لە مانگێکا خۆی لە هەفتەیەکا سێ ڕۆژ دەوام دەکەن، سەر مانگیش جەژنیانە ڕۆ مانگانە وەرگرن، ئێمە هیچ نە معاشێکمان نە ئیشمان هیچ دەستەکەوێ، بەخوا ڕۆژانە لە پانزە ڕۆژا ڕۆژێ ئیش نییە. هەفتەیەکە هینە ئێرە دینارێ پەیا ناکەین. کەس نامان با بۆ ئیش ئەمە یەک ئیش نەماوە قەیرانە. پارە نییە جا وایە گیرفانمان 250 مان پێ نییە چایەکی پێ بکڕین داوای ئەوە ئەکەین مانگانە لەسەر دایرە یان معاشێکمان بۆ بڕنەوە ئەوەی. من ئەو کەسەم هەموو ڕۆژێ ئەژین هەژین. یەکی ئایار لە هەموو جیهاندا بە ڕۆژی جیهانی کرێکاران دادەنرێت، لە کوردستانش ئەم یادە لە کاتێکدایە کرێکاران سەرباری سەختی کارەکانیان هێشتا لە چاوەڕوانی کاردان و تاکو بتوانن بژێوی ژیانی ماڵ و منداڵیان بەدەست بهێنن، بەڵام بێئومێدی بە چاک نەبوونی دۆخی ژیانیان لە ڕوخساریاندا بەدی دەکرێت. شاخەوان عەبدوڵڵا، بادینان سات، سلێمانی. Belê bînerên hêja careka dî silav. Mamosta eger em dest bi danûstandinên xwe bikin ku em şên bêjin piştî 131 salan ji Roja Cîhanî ya Kirêkaran û heya niha çê bo vê çînê hatiye kirin, guhorînin civakî, siyasî, aborî çi kar digirin rewşa wan kiriye? Bêguman destpêka Vê helkeftê vê 131 saliyê zivrit bû ehdathê Chicago li beramber Haymarket komeka kirêkara xwepêşandanek kir. Dibêjin rêja wan heta nêzîkî 3000 heta 4000 kirêkaran bû û polîs hatin da van de berbelavekin ji wêrê neşiyan kontrolê ser bikin. Tiştek li wêrê teqî û hindek kirêkar bûne qurbanî û hindek polîs jî bûne qurbanî û hindek serkirdeyê kirêkara hatine girtin û Daxê hatine sêdaredan çarşema serkirdekirî rojê û heta vê gavê û berî wê rojê jî berdewam tiştê tête kirin bo kirêkara çendîn rêkxirawêt nîvdewletiyêt peyda bûn. Zorbey here zorê welatê cîhanê yasayêt taybet kirêkara yê derê xistîn. Zorbey ew mafêt wan daxwast kirin di wî demê de mesela destnîşankirina demjimêrêt karî yan wekeviya kirêya karî di navbeyna kirêkarê nêr û yê mê bêjîn de Ev daxwazê tat nekirin zorbey ya Swêd cîhanê vê gavê li hemî welata ev mafeyê bo hatiye dabîn kirin. Belam cihê daxê yê piçekê ji layê praktîkî ve bi diristî nayête tetbîq kirin li hemî Boçî di waqeî de ku ku praktîkî nayête tetbîq Di waqeî de sê çar haletekê tên. Meseleya yekê divêt hikûmet ser rast vî tiştî ye û li canê dertêxin yê dipişkinînê mesele ser cihê dikarî din ser van tişta bi rast e. Di haletekê dî heye divêt kirêkar bi xwe wextê li cihekî kar dikir mesela demjimêrê tu wî zêde ne an kirêya wî û ya yekê dî ne wekî hev e ew bê daxwaza mafê xwe bikit. Li vê rê de hikûmet ji rexekî ve ya xemsar e di vî biwarî de. Kirêkar bi xwe jî cihê daxê ye mesele ji yan ji kêm hişyarbûna wî yan jî ji ber gelek hokarê komalayetî mesela şem dikit bê şikayetê bikit bêjit ez û xudan kar mirovê têkîn an yasê têkîn an em miletekîn ez şem bikim çime vêre an kirêkar bêjit eger ez biçim şikayetekê sikalekê li xudan karê bikim îhtîmal e piştî hingê kesek min nedite karê li dev xwe ji ber van hokaran Belê mamosta weko diyar ku li Roja Cîhanî ya Kirêkara ku tamaje pê da Chicago li Amerîka bi dirûşmê heşt demjimêr bo karkirinê, heşt demjimêr bo nivistinê û heşt jî bo em bişin bêjin murtehî û xweşgozeraniyê. Ku berî 131 salan ev e dirûşmê wan bû. Aya niha li Kurdistanê ev dirûşme bûye waqi'ek ku ku kar pê tê tekirin kirêkar heşt demjimêra kar bike? Heşt demjimêra bi zabit nahat karkirin. Yê hey gele cihê hey kar dikit lê heşt demjimêra û Karê wî dê bi domahikê dê ji te mala xwe. Hindek cihê hey pêdiviyê di karê li wê de dixwast ne hindê zêdetir kar bikin. Li vê rê de kirêkar mesela dîf yasayê pêdiviya xwe dan kar tiştekî zêdetir biditê. Yani demjimêrên zêdeyên kar. Demjimêrê zêdetir bû hejmar bigiret mesela çi îcazet wî zêde kir to çi parekê zêdetir biditê bo wî karê kirîş hej demjimêra zêdetir. Û ser bareyê axaftina te mesela vê gavê zorbeyê welatê pêşkeftî Yê ti kêmtir lê kirîn. Kirêkar mesela daxwaz kir berê ke 48 demjimêra di hefteyê de kar bikin. Bi gavê zorbeyê welatê di pêşkeftî 40 demjimêra di hefteyê de kar dikir. Bilam Kurdistanê hişta Yani mamosta mesela ew kêmkirina delî demjimêrên karî zêdebarî ku rojê heşt demjimêr. Tamaje bida 48 in daxwaza kêmtir tê de kirin. Ev e ku ku delîvên karî kêmtir bûyne yan jî pitir delîva murtahiyê daye Pitir mesela murtahiyê bidite kirêkarî zorbeyê Boçûna zorbeyê vekolêna bo hindê çineke kirêkar pitir bi hin vedana xwe wergirt, îhtîmal e dişêt pitir terkîzê ser karê xwe kir, dişêt pitir karê xwe pêş êxit. Ji ber hindê gelek welatê di pêşkeftî vê gavê 40 demjimêra di hefteyê de kar dikin. Mamosta dîsa eger em behs bikin gelek cara tête dîtin taybet jî li Kurdistanê. Êkî eyarê proja cîhanî ya kirêkara hemî dinyayê tête niyasîn. Kurdistanê gelek car tête gotin bo hemî çînên dî, hemî fermanberan bêhnvedane bi tenê kirêkar nebin. Baştirîn nimûne jî ev roke eger em çûbane meydankên karî û nava bazarî pitiriya kesê ku li bazarî kirêkar bûyne. Bo çi? Tenê berêz roja cîhanî ya kirêkarî mesele ne cejna kirêkarî ye, roja cîhanî ya kirêkarî ye. Cîhanê xirê hizir di wê çendê de kir ku kirêkar ew kereste vê zortirîn zehmet bir her tiştekî de. Tu li baxçekî sehkiyê, tu li otêlekê, cadekê her tiştekî bête çêkirin. Ev ê pitirîn zehmet tê de birî kirêkar e. Ev ê kêmtirîn mifa jê wergirtî, qazanc gehiştiyê kirêkar e. Ji ber rolê vî yê girîng di avadankrina komalgehê de wê dahatê têt, pê xêzanekê bi rê ve dibit, mindalê dixwe, fêrî qutabxaneyê dikit. Rêzgirtin bo vî, bo zehmeta vî, bo mandîbûna vî Hizir tendê dihate kirin rojek bo bête destnîşankirin wek wefadariyek bo kirêkarê. Yanî em şên bêjin tiştekî normal vê dibête wergirtin ku ku kirêkar roja cîhaniya kirêkara karî bit wek te amaje bidayî ne cejn e ku xelkê me îhtimala xeletê tê geşt. Tiştekî normal bête wergirtin çikî mesele xwaringeheka heye heker kirêkarê dixwe hemî kirine bêhnvedan ev e şûlê wî rast ya li vê rojê otêleka heye miheteka mîtroyê ya heye Kirêkar gere bi warê tên mirfeqê jiyanê yê têne kir kar tê de nehate kirin, di kartêkirineka mezin kir. Ev rikayeke dê bi nimûne bêjin kirêkarê di panzîxana hemî biçine mal. Belê. Ezmek peyda nabit li Duhokê. Heger yê di xwaringeha hemî biçine mal. Ezmek peyda nabit. Vêrê merc nîne mesele illa hemî bine bêhnvedan. Bes ya baş ew e serxwedan karî mesele wextê kirêkarî li roja bêhnvedanê an roja cîhaniya kirêkara dite karî çi Yewmiya wî zêdetir lê bikin. Mesela bêjin ku roja wî çendê ye tiştekî zêdetir biditê. An jî heke li wê rojê kar kir mesela rojeka dî ji heftiyê bo bi kitebên vedan pêş wê rojê veya kar kirî biçit bêhna Yani em çi bêjin pitir ev roja wek rêzgirtin e wek aliyê menewî ye bo çîna kirêkar. Menewî bo çîna kirêkar. Belê mamosta wek diyar ku ev roke jî roja cihaniya kirêkara de gelek bajarên Herêma Kurdistanê xirvebûn hatine kirin kirêkaran daxwaziya bûne bi dîtina te Boçe û xirvebûne têne kirin. Aya eger rewşa kirêkara heta radeyekê baştir be tu bije ve heba? Piştî ev rojê hatiye destnîşankirin wek Roja Cîhanê ya Kirêkarî, zêde nêzîkî sed dewleta pitir li cîhanê ev rûke projeka bêhnvedaneka fermî ye. Gelek dewlet vê rojê wek helkeftek seh dikinê. Berdewam di wê rojê de li sertaserî cîhanê xwepêşandanên mezin têne kirin çikî Jiyan ya berdewam e, sirayê berdewam e, kêmasî berdewam e, tevê tenevêt. Li vêrê de daxwaziyê di kirêkarê jî daymen daxwaz dike di jiyana wî baştir lê bê. Belê mamosta bi lêbûnî ve hevalek li ser hêlê ye lê ez ê vê pirsê kim em ê piştî peywendiyê çaverêyî bersivê bin. Rolê sendîkayên kirêkaran di hişyarkirina we'ya kirêkaran ku te amaje pê da çi bûye, çawan şiya kirêkara bigihînte astekê ku daxwaza mafên xwe bikin? Lê piştî ku em hevala Dilvîn wergirîn. Hevala Dilîn kerem ke. Alo êvar baş. Êvar baş serçava. Gele sax bî spas kerem ke. Vê rojê tevaya kirênkarên Kurdistanê pîroz dikem. Bi rastî kirêkarên Kurdistanê bê xudan in bes tenê li vêrê min pirsiyar ew e erê heta nîke eger sendîkayek hebit vê kemiyê sendîka bi navê xwe yanî ew ew êkem dijin ciha Berevanî ji kirêkarî ket hember hikûmetê. Erê vê vê sendîkayê çi kiriye? Ez nabînim tiştekê wisa kirbîtin heta nike kirêkarê me hin tênegihandiye xwe xwe daxilî vê sendîkayê biketin ku mafê wî bêne parastin ku sibayî 15 sal e kirêkariyê ket hêşta mafê xwe teqaidê nîne. Erê ev sendîkayê jî nike li vêrê dibêjîtin ez Parêzera kirêkarî me ez bim cihê daxê ya sendîka neçiyaye mafê kirêkarî parêzit û û hîç tiştek jî di jiyanê di wa de hebaya bû kiriye an jî hind heta ever de destaya kiriye û çay kirêkar bîna qurbanî çi bi wan kirêkara kiriye. Belê here ve bo hevala dinê. Belê ew zor spas Gelek spas gelek spas çaverêyî bersivê be. Mamosta her wek berî nama amaje pê da berî ku em bersiva vala dinê bidin, rolê sendîka kirêkaran di hişyarkirina we'yê vê çînê de çi bûye ku mafê xwe baştir nas bikin? Belê, rolê sendîka kirêkaran di vî biwarî de mesele berdewam gêrana semînara ye, workshopa ye, seredana cihêtkarî ye, kom kombûne digel kirêkara, mesele ser metirsiyê di karkirinê, ser dabînkirina mercê saxlemî û silametiya pêşeyê li cihêtkarî, ser xwe dabînkirina kirêkara. Ser hindê her kirêkar tûşî her kêşekê bit, arîşekê bit, şêr zîtirîn dem xwe bigehîn te me, em şên berevaniyê jê bikîn. Sendîka berdewam e di vê çendê bi hevkarî digel Belê mamosta ez bawerim hevala Dilîn pirsiyare kir ez dê ema ez dê arasteyê te kim berî ku em gihine ez bawerim yek ji tewerê me jî rolê sendîkayê bêj te erê sendîka kirêkara heta niha çi kiriye dibi ta radeke rexne li we girtibi dîsa ji bêj te ku kirêkarê 15 salan kar kiriye û mafê teqaidiyê nîne û çima bo nehatiye diyarkirin. Yekem tişt destxweşiyê li xwişka Dilîn dikîn û pirsiyareka cihê xwe daye. Nisbet kirêkarî û xwedabînkirinê û xwenedabînkirinê mesele lijneka heyî ya hatiye pêkînan nînerê Rêveberiya Desteberkirina Komelayetî ye, nînerê Jora Bazirganî ye, nînerê Sendîka Kirêkaran e. Ev lijneya sê kesî digere ser projeyê dikarî. Her cihekê kirêkar lê hebin dê ji tewêrê digel kirêkaran rê texarê mesele nînerê sendîkayê digel kirêkaran, nînerê Jora Bazirganî, Gel xwedanê karê nûnerê hikûmetê serokê vê lijnê ye û daxwazê ji van kirêkara dike temî bêne desteber kirin. Gelek car cihê daxê ye. Hindek kirêkar mesele xwe ji vê lijnê vedidizin an xwe nadabîn kin. An gelek car fişarê di xwedankarî yê ser wan e û nabêjin mesele ku Mamosta xwedankar Tama vê bibûre fişarê tamaje ser pê wan kin. lijnê de lijna sê kesî mesele rênmayên wan çi ne, bo çi ew kesa ku zî xwe vedidizin Dîsa delîveya karê ku tu amaje bidî berfirehtir behs bikî ku ku bînerê me baştir tê bike. Filijne derdikevit rojane karê xwe dikit. Her projekê karî biştê dê daxwazê kir mesela ev kirêkarê li vêrê ka çend lê kar dikin. Ev kirêkare bên xwe dabîn kin wextê tê xwe dabîn kir rêjek şmoçî wî dê te kuştin do 17 sedê. Çi şmoçî wî? Ew moçê li wî cihî werdigirit. Ew ê ji xwedankarî werdigirt. Belê e. 17 sedê dijberê te kuştin, pênc sedê mesele kirêkar dê tehemula wê kir, 12 sedê xwedankar dê dit. Heyvane dê vî abonê dine rêveberiya desteberkirina komelatî û kirêkar eger ma di vî karî de mesele midekê desteberkirî bir piştîngê delîveka damezrandinê li kertê giştî bo peyda bû bi te fermaber şêt wê rajê bi xwe veguhaste wêrê An jî eger Xwedê neke tûşî hadîsekê bû, çi Xwedê neke di giyanê jî xwe ji dest bidit an tûşî hingavtineka karî bit, dîf ev salê di xizmet hey, dê bo moçek ê te destnîşankirin dîfê û heker ciyê xwe mesele jê wî geşte şêst saliyê 25 salê di xizmetê hebin an heker sî sal hema xizmet hebit bê jiyê wî bigehte şêst saliyê jî dê moçekê xanenişînî bo derkevit. Bo wî bû paşmayê tu. Mamosta te amaje bi xalekê da ku mesela mûçeyê aya ew ji tenê di ji wan kirêkaran kiriye ku bi girêbest di kertê taybet de kar dikin yan jî ew kirêkarên nimûne nava bazarê di meydan kar de ku ku rojane kar dikin. Nisbet kirêkar du corê tên. Kirêkarekî hey xwedankarekî berdewamê hey yê daîm e. Mesela li otêlekê, li xwaringehekê, li kargehekê kar dikit. Li vêrê xwedankar ewî diya vî dikit. Evê 12 sedê dit. Kirêkarekî heye mesela karî bi xwe dike, dibêjin kirêkarê serbixwe. Taybet ev ew kirêkare ev ê li kertê avakirinê wekî vê gavê di vê raportê jî de me dîtî. Îşkaleka mezin a heye li va kertî tu dê çawa şî îştîrakê di vî tehdîd kî. Dê çend dê det mesela wê şev dê sedê. Sala 2012 yasa xanişîn û desteberkirina komelayetî Herêma Kurdistanê hate hemarkirin bi yasa jimare çar. Û di vê yasayê de desteberkirina îxtiyarî dana bo kirêkara. Taybet bi van kirêkarê li vî kertî kar dikin û ev ê di xwedan kar nebin. Biz cihê daxê ye di wê yasayê de ya gotî divê di hikmet hinde sîstemekî derbêxe, tenzîmekê ku tê de diyar kit aliyeta dana abonê divî. Ku dê hikûmet we dit pişt vî ve, ku dê rêjekê jê wergirin an kêmtir. Ka dê ew xwedan karê li dev şor kir, rojane çawa ser ê te dabeşkirin. Cihê daxê ye ji 2012 heta vê gavê ev rênmayeş Encûmenê Wezîran nederketîne û hetan kê kar pê nehate Boçî nederketîne mamosta meselen Encûmenê Wezîran zanit ku ku sîstemekî wesa rêxistiyê desteberiya karê nîne? Belê nînerê Encûmenê Wezîran jî yê Wezareta Darayî yê Wezareta Karê digel wan lijana bûn wextê projeyê yasayê berhev dikir li bo parlemanî. Wextê hatiye dengdan parlemanî û hatiye pesendkirin û bes li wêrê desthilat da encûmenê wezîra van rênmayiya derbêxit. Heta nike ne derêxistîne û berdewam salane kir tu dibînî rêpîvanê di me jî yek ji daxwazê di me yê serekî ew ye encûmenê wezîra lezê. Derêxistina vî sîstemî de biket, de ev kirêkarê li vî kertê berbelav kar dikin û çi xudan karê berdewam nînin, bişên ew jî mifadar bin ji vî sîstemê. Yanî em şên bêjin daxwaziya we ya serekî ji vê yekê we ku desteberiya karê ku rêkxistine karkirina rojane kirêkaran de ji bo ku kirêkarê rojane jî wekî kirêkarê dî jî. Belê mamosta eger em behsê Sendîka Kirêkarên Kurdistanê bikin ez barim 1992 hatiye damezrandin ku nêzîkî 25 salan e. Aya we sendîkayê şiyaye çi tiştî bo kirêkarî bikin we çi niyatî çi dahênan di jiyana wan a rojane de peyda kiriye? Wek sendîka li An jî destkeft em bêjin. Belê sendîka li 92 hatiye damezrandin. Sendîka kirêkara bi goreyê yasa 52 ya sala 1987 ê yasa rêkxistina sendîkî karê xwe dikit. Karê sendîkayê jî di berbelav in. Yek ji wan kara mesele Endambûn e, endamê xwe zêde kir. Karê wê yê duê mesele pişikdarî ye di van licanê pişkinînê de, çi yê desteberkirina komelayatî ye vê çin ser proja digerin, çi yê rêveberiya kar e vê çin ser proja digerin ka mercê saxlemî û silametiya pêşeyî lê hene an ne. Dîsa karê sendîkayê mesele hewldan tişyarkirina kirêkarî de û wekî me berî nika amaje bê day çendîn kor û semînar û bernamec û ev tişte têne karkirin. Yek ji karê diyê sendîkayê dî fiyaseyê ew e mesele hevkarî digel sendîkayê kirêkarayê cîhanî hebit û sendîka kirêkarê di Kurdistanê xweşbextane şoy ta radekê peywendiyê di baş gel rêkxirawê di nêvdewletî hebin. Çar sendîkayê di me li Kurdistanê endam in sendîkayê di nêvdewletî de ji wan e sendîka veguhastinê û sendîka avakirinê û sendîka gaz û karebê û sendîka xizmetgozarî. Karê sendîkayê ew e dîsa pişikdar be di berhevkirina projeyê yasa de ev ê di girêdayê pijara kirêkara ve. Her dîsa her lijneka hat bite pêkînan sendîkayê nînerê xwe tê de hebîye heta domahîk qonaxê te ew proje geştiye mesela bo perlemanê hat bite firêkirin ji wê pê ve karê me bi domahîk têt. Dî fiyaseyê ev kare neyê bo sendîkayê hatîne destnîşankirin. Dîsan mesele berevanîkirine ji mafê kirêkarî. Her kirêkarekî li cihekî li dî fiyaseyê mesele sendîka nînerê wî ye. Her kêşeka peyda be ser karî, ser cêbecêkirina yasa karî, yasa desteberkirina komalayetî, ev kirêkare demê gazinda xwe digehînte sendîkayê, sendîka bi zavê xwe re bi çi rêka li janê xwe yê di sendîkî, çi bi rêka wan sendîkayê bi ser êketiya me ve, çi bi rêka Yeketiya Sendîka Kurdistanê li Qey Duhok dê bi zavê xwe re bin, hewlekê din gel xwedan karî bigihine rêkeftinekê wê arîşê çareser bikin û heke me dît mesela em negihiştîne çi çareseriya û xwedanê karî neyê ber hev bû, neyê amade bû wê kêşê çareser kir. Bi gavê em kirêkarî serpiştkîn bira ev e kêşa te li vî astî rast ya. Heke te bivêt em ê bo te gehînîne dadgehê û dadgehê jî parêzerekî bo te girîn. Kêşa te bi domahîk bê li dadgehê heta Mamosta meselen te amaje pê da demê ku arîşeka gelek mezin bit yanî di van 25 sala de weşiya hindek arîşên kirêkareyan yên mezin çareser bikin aya wextê hîn bine dadgehê ew mesrûfata girtina parêzerî wan her girê hesaba ser we sendîka yan jî? Ser sendîkayê van sala de nêzîkî 30 40 kêşeka me yê dibirîn heta kêşê 300 kirêkara pitir. Ev ê hatîne hedef me. Me yê dibirîne dadgehê. Xweşbextane li dadgehê Duhokê û Erbîlê jî me yê dibirînê. Her çend kêşekê di me birîne wêrê jî hemî biryar di berjewendiya kirêkarî ya derketî û mafê wî piyasayê biryara dadgehê yê di bo hatîne desteber. Yanî em şên bêjin di vî demê borî de sendîkayê şiyaye heta hedekî ew yasayan ku derdikevin praktîk bike dîsan wê baweriyê bo kirêkara çêket ku eve parêzerê serekî ye sendîka. Bêguman erkê sendîkayê serekî eve ye berevanîkirine ji kirêkarê. Yanî ne minetekê li kirêkarî diket. Wacib e ser milê di sendîkayê. Û sendîka nabit ya kêmterxem jî be di vê mesele babetî de. Çikî erkê sendîkayê yê serekî ew e piştevanîkirina kirêkarî. Dîtina te, bibore, dîtina te, yanî tu dibînî ku ku kirêkarî ew baweriye heye ku fi'len sendîkayê şiyaye bibite parêzerê rasteqîneyê mafên wan? Min bi amar Wek rêje, wek amar. Ez bi amar bijime te di xîlalê van çend salê di borî de nêzîkî sîh kêşa me yê dibirîne dadgehê. Nêzîkî kêşeyê pitirî 300 kirêkara bûn. Gelek ji van kêşa hemî ew in biryara pê derketî û kirêkarî gehiştiye mafê xwe. Bes cihê daxê ye di hinde haletê de hey mesele kirêkarî bi xwe ya ve xwe vekêşa. Yanî kêşe piştî me gihandiye dadgehê û birîne ev e û çûye di qonaxê domahîkê de û çaverêyî biryara dadgehê ne ku dilniya bûn 90% jî dê li berjewendiya wî de bit. Kirêkarê adî mesela xudankarî tiştekê dayê an rêkeftineka diyar gel kirî skala xwe ya seheb kirî. Yanî tu dibînî hindek cara ku kirêkar xwe tenazilê ji mafê xwe Hindek cara cihê daxê ye hindek Wî demî erkê we çi ye ku pitir hînê şiyar bikin ku hîn tê bigehînin vê. Erkê sendîkayê ew e berevanîkirina ji kirêkarî. Wextê kirêkar bi xwe daxwazê diket e bijît min nevêt û ez dê xwe seheb bikim mesela vê skala xwe ez dê seheb bikim. Wek em Kurd dibîn ya ser milê xwe hîn dike. Ya ser milê xwe em dêkîn eva dîtir di ser milê. Belê mamosta te amaje bi xalekê da ku çar sendîkayên Kurdistanê endam in di sendîkayên nîvdewletî de yên cîhanî de. Aya rênbayên sendîkayên nîvdewletî çi ne? Wan rênba çawa defa peyda bûne? Eger hîn endam bin tê de çi bi we tê tekirin? Hîn dê çi pêşkêşî wan dikin? Sendîka Kirêkarê di Veguhastinê ya Heyt endam e Têketiya Nîvdewletî de ya Veguhastinê, ITF. Sendîka Kirêkarê di Xizmetguzarî dîsa endam e. Sendîka Kirêkarê di Avakirinê endam e Têketiya Nîvdewletî de ya Darî û Sendîka Gaz û Karebê endam e di Rêkxirawa Nîvdewletî de ya Taqa û Menacim û Petrokîmyawî ya ta de. Ser milê di me pêdiviyê wextê em endam bîn di vê sendîkê de em jî aboneyê di xwe salane bidîne wê sendîkayê. Ew sendîka jî beramber vê çendê mesele workshopa dane çi li nav Kurdistanê bit an ji dervê Kurdistanê bit, daxwaza nînerê di me dikir li wara amade bin. Dîsan serbora xwe ya cîhanî mesele li ser çend welata wê kar dikin ka çi projeyê dinî hene, çi rênmayiyê dinî hene, hemiya bi tewsiyat û eve bo me firê dikit. Em jî mafayekê baş van dilê me dibin. Mamosta te behsê abona kir. Aya ew aboneyê ku hûn pêşkêşî sendîka nîvdewletî dikin aboneyên remzî ne yan jî kujmekê pare ye? Aya ew sendîka çavdêriya karê we mesela nimûne li Kurdistanê dike? Belê aboneyê remzî ne ew sendîka. Çikî erkeke ser te tu bûyî endam di her cihekî de vê tu abone bûyî cihê bidî. Em jî wextê sendîka bite endam tu wê rê de erke ser wê aboneyê xwe bidit û ew abone bi taybet nisbet me mesela li wez'ekê ji tiyê Iraqê Ew bi nêt remzî têne wergirtin. Belê mamosta eger em behsê yasaya karkirinê li Kurdistanê bikin, nimûne bijin Perlemanê Kurdistanê ku jêderê yasa dananê ye. Perleman nîşaye çi yasayê di berjewendiya we sendîka û kirêkaran de derê bixit aye çûye di biya vê praktîkkirinê de yan jî ne. Ew yasayên ku derê dixin eger tu rontir bikey berfirehtir çi yasa ne, çi made ne? Mesela sendîka kirêkara me serederî digel sê yasayê serekî ye. Kîn yasa rêkxistina sendîkî, yasa karî û yasa xanenişîn û desteberkirina komelayetî. Cihê daxê ye li Kurdistanê heta nike. Ev her sê yasa ew ne vê serdemê rijêma borî hatîne danan. Sala 71 û du yasa ji wan jî sala 87. Bi dirêjahiya jiyê xwe yê parlemanî li Kurdistanê, bi tenê yasa xanenişîn û desteberkirina komelayetî sala 2012 hate hemwarkirin. Piştî bizaveka mezin û xebateka dîr û dirêj a sendîkayê di kirêkara û daxwazê di berdewam û xwepêşandanê di berdewam, şiyan wê wê yasayê hemwar bikin. Bes cihê daxê ye nîvek ji 50 sedê ji wê yasayê û sê xalê di giring gele tê da bûn. Ew çi xal bûn? Yek ji wan xala ew e mesele li berî neket yasayê de hebû hikûmet dê pişikdariyê di sindoqa desteberkirina komelayetî ket bi rêjeya sê sedê, sîh sedê, ji abonê di sala berî hingî. Belê. Ev yasaya ya berdewam bû sala heta sala 83 serdemê rejîma ji navçûyî û di qeyraneka darayî de bû, şerî di gel Îranê de bû. Ev biryarek da, ev yasaya rastand bû. Li Parlemanê Kurdistanê 2012 Biryar hate dan kar pê bête kirin. Belam cihê daxê ye bi midekê kêm piştî wî ev qeyrana darayî dest pê kir, şiyanê di hikûmeta herêmê jî danebû evî tiştî bikit. Ve êk ya dîtirê ew rênmayê di girêdayî bi desteberkirina hilbijardeyî ya extiyarî wekî me gotî bo van kirêkarê di xudankarekê berdewam nebit. Ev enzîme jî li Encûmenê Wezîra heta nike ji 2012 were nehatiye derêxistin. Û xaleka dî ya giring tê de hebû ew bû desteberkirina dijî bêkariyê. Kirêkarek wextê li cihekî kar dikit û xwe desteber bikit û abonê di xwe yê timankane bidit, her demê tûşî haletekî bû dilîvakarî ji dest da, her hoyekî bit ne sebeb ew bit, ne egerê destdana karî kirêkar bi xwe bit. Wî demî de mesele desteberkirina komelayetî bêt meblexek kujmekê remzî mangane biditê. Ku hedê îanat îctîmaî ye neborit. Bo min dê şeş heyva heta ev kirêkare bi şêr bixwe. Delîve karî bîn. Delîve ka diya karî bînit. Bes cihê daxê ye. Ev her sê rênmayê heta nike ne derketîne, ne ji Encûmenê Wezîra û ne ji Wezareta Yanî mamosta pitiriya xalên ku te amaje pê da, yasayên te amaje pê dayîn yanî em şîn bijin mayîne nîvero. Boçî boçî taybetên ku girêdayî kirêkaran yasayên wan nayêne praktîkkirin ku çi nebe 50 sedê. Xwedî ev xwe cihê daxê ye li deverê Rojhilata Navîn bi giştî, dewleta cîhana siyê bi giştî. Giringiyeke mezin bi wezareta karî nayê te dan. Pitir giringî bi wezaretê di navxwe yê di daxilî yê di pişmergeyê van dîfaê bi van wezaretê eskerî tê te dan. Li mintiqa Rojhilata Navîn bi giştî. Li Defmer Kurdistanê jî cihê daxê ye. Ev yasayê derketîn. Di bît hikûmeta herêmê wextê nînerê wan di van lijna de hebû, rizamendî derbirî û van îmkaniyata pêşkêş bikit wî demî de niyet hebûye pêngavê praktîkî pavêt bi çareserkirina van arîşan. Bes piştî şerê DAIŞ em ketînê şerek ser me hatiye sepandin û ev e sê sal e îmkaniyatê zor lê têne mezaxtin. Dîsan birîna budceya herêmê ji layê hikûmeta Bexda ve, şiyanê aboriyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê yê lawaz kirîn. Ez vedigerînim bo hindê mesela ne şiyaye bi diristî wî karî Mamosta eger te ez barim te axivînê xwe de behsê qeyrana darayî kir. Ez barim qeyrana darayî pitiriya cûmgên desthilatê di Kurdistanê vegirtîne kartêkirin jî lê kiriye. Lê aya ez bawer im jî ku ku kirêkarek ji çîna herî hejar e û destkurt e li nava civakê de. Vê qeyranê çend kar tê kirin jiyana wan rojane kire ku pêdiviyên xwe yên rojane dabîn bike. Guman vê qeyranê îhtîmal e texweş hemiya zerarmendtir ji vê qeyranê texa kirêkaran e. Vê qeyranê kartêkirineka mezin a li vê texê kirê çikî ev kirêkar pêdivî bi dahatekê wî dahatî biçit pê pêdawîstiyê xwe yê rojane dabîn bikit. Wextê delîvakarî nema, wextê ev dahate kêm bû, wextê proje nema, wextê proje hat negirtin, li vêrê xirê zerarmendê yekê di vara de kirêkar e û xêzana kirêkarî ye, karê xwe ji dest dide. Zêdebarî vê çendê jî van kawdanê bi ser Iraqê de hatîn, mesela di van çend salê di borî de rêjeka zor ji xelkê Iraqê ji naverast û Cinûbê Iraqê qesta Herêma Kurdistanê ya kirî, ev rîdanê li Sûriyê çêbûyîn û şerê navxweyî ev çar pê şeş sal e vekêşayî rejeka zor ji xelkê wê awareyî vêrê bîn. Mesela abloqa aborî ser Îranê û delîvêtkarî kêm bûn li wêrê rejeka zor ji xelkê we re qesta vêrê kirî. Cihê daxê ye hikmeta me jî neşiyaye li astê yanî di astê pêdivî de kar ser vê çendê bikit û delîvêtkarî destnîşan bikit û mesela kirêkarê navxweyî û yê biyanî û ev kirêkarê bi rêkên fermî de hatiye Herêma Kurdistanê bo karkirinê û ev kirêkarê mesela awareyê yê hatiye vêrê çi pêngavê praktîkî heta nike nehavêtîne da bişêt tesîra vê qeyranê mesela ser delîva karî û kirêkarê me Mamosta wekû diyar ku ku deng daye kirêkarê Kurdistanê ew gazinde hebûye delîvên karî kêm bûye nerêkxistin karî wan de hebûye dîsa gelek cara gazinde sendîkay û kirê hikûmetê jî kiriye lê heger em behsê înana kirêkarên biyanî bo Kurdistanê bikin aya ev kirêkare bi çi awa bûyne mercên înana wan çi bûyne dîsan înana wan çend kar tê kirin delîva karî bo kirêkarê me xwemalî kiriye. Kirêkarê biyanî te di sê haletekê tên. Kirêkarekê hey fermî tê daxil dibit. Hikûmeta herêmê wextê tîne tê daxil kir li vêrê pêtivî ev xwedankarê vî kirêkarê dite şolî û rêvebiriyê wezareta kar rabin agadariyekê belav kin. Mesela ev delîva kar ya hey filan cihê wî ya kiriye merc ser xwedan karî û ser wê rêvebiriya karî danekê ji wê agadariyê bidite sendîka kirêkara bidite dû Kanalê ragihandinê li di rojnama bêne belav kirin. Heta midê 15 roja heger kesek neçû daxwaza karî biket li wî cihî bi wan mercê di wan destnîşan kirîn wê gavê şinî mafî dine kirêkarê biyanî bi xwe bînit. Belê mamosta dîsa ez barim sendîkayê ew gazdet kir got ew karê kirêkarê biyanî diket lê Kurdistanê kirêkarê xomalî naket. Teman dem de hevdijî vê boçûnê kirêkarên xomalî digot Ew moçê ku bo kirêkarê biyanî tê te dan, boy xomalî nayê te dan. Aya rastiyek bo vê çendê bûye? Ne nisbet vê çendê tu tiştekî sehkê nisbet me sendîka kirêkar a kirêkar hemî yek e çi yê me yê navxweyî bit an yê biyanî bit çikî pêk çav em serederiyê dikin ji bîr nekîn rêjeka zor ji xelkê me jî li gela welatayê ten yê kirêkariyê dikin tu neşî mesela bi şiklekê dî serederiyê digel kirêkarê biyanî bikî bes nisbet kirêkarê biyanî mesela gelek ca Haletê tên di gavê kirêkarekê ji Rojhilata Asya we. Li wî welatî mesele qîma parey. Yanî ya parê wan yê kêm e gelek. Ew dê li vêrê mesela çar wereqa kar kir. Çar wereqa eger sed dolar têra wî heyvekê hene bo mesrefê wî, 300 dolara firê kita welatê xwe dibite meblexekî mezin îhtîmale du mal sê mal dê pê jîn. Ew kirêkar diyêt wî karî kir 400 dolara. Bes kirêkarekê me tu sehkê dibêjî kirê kirêdar e. Mesela 300 400 hezara dite kirî. Sê çar eyalekê tên. Ê bişit 400 hezara Mam 400 dolara mesela ew pare têra wî naket. Pêdawîstiyê jiyana wî dabîn naket. Li vêrê ne mesela kirêkarê me wî karî naket. Belku ew pare hindê nagehîn te kirêkarê me mesela bişêt pê şêwekê ciwan xêzana xwe pê birêve. Baş e li vêrê ma ev e demekê de ku temaşe pê de dibit 400 dolaran 400 hezarek têra pêtiviyên rojane kirêkarê me naket. Li wî demî kirêkarê me yê xomalî çi ketin yani aya ema bêkar bimînin? Ne bêkar yê heydî çi dê qebîl kit van ciha wextê ev agedariye têne belavkirin çi tê seredana sendîkayê dike çi çite rêveberiya karî çi çite wê kompanya ev agedariye belav kirî û daxwaz kir bişit wî karî bikit bes rejeka zor jî ya hey mesele wî karî nakit û hindek kar jî yê tên bi hinde îtîbaratê di komelayetî mesele îhtîmale hindek kirêkarê me şemş xwe dikit an Bînit bûya bi zehmet e wî karî bike di nav komelgehê xwe de. Heger mesela biçite welatekî dî tefî dê zor asan bit wî karî bike. Ev tişte jî dibine rêgir. Belê. Mamosta ez barim hevkarê min Beyar Amêdî raportek li Duhokê berhev kiriye dê ji delî vate bit ku ez tu bîner pêk ve dê berev raportekê çin. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sat niha berev raporteka dî ku peyamnêrê hêja Beyar Amêdî li nava bajarê Duhokê berhev kiriye. Bîner bin êvara Badînan dê berdewam bî. Roja êkî Eyarê, cejna kirêkarên cîhanê li hemî salekê dihête saxvekirin û li Herêma Kurdistanê jî û li çendîn deveran bi xwepêşandan û xirvebûna dihête saxvekirin. Li Duhokê jî ev yade li dev kirêkaran wek her roja asayî ye û dibêjin hemî tinê axivtinin û kesekê bi wan çinekiriye û Kesek jî haj rewşa wan nîne. Kirê kor û xelkê dûkê hem yê nivistiye, nerobiye, hoş çi bobet û çi girintî nedoye ozirandina van bobeta ku alemek pisyara mafê kirê korî bikit û wek hemî roja û em ê totine ser şolê xwe û em kirê korîn ser vî şarî û bariya te bêt heker ev rû kep bi rêka van televizyona ragihandinê neboye û ser şaşê televizyona neboye. Hema ez çawa pêr hatime û ez ev roj wisa hatî. Me çi babet nek ne piştî cimaet hatî vêrê û çikilê tê tênîyan û beqlaweyê tînayîn û wek bîr hatin şinî me azanî ev ro ke mafê beşeriyetê kê ser rûyê erdî dijî. Ne xêr halîkarî nake. Zeman nîne. Zeman nîne. Ti tiştek nîne wekî va hikmetê biyanî. Eber nîne. Şûr nehêra binî de. Hemî şûr ji lepên me hate derê û kes pisyara me nake. Yek bêt pisyara mafê yek kirêkarî tête kirin nayête kirin. Direwa. Xwedê bes elama ser televîzyonê her neqlekê pênc deqayek dê tevê tiştekî bîşt û dê çit xwedê wekîla ha vê kita kita evê jin oyînit. Hemîş qestana xir direwin. Hema ser televîzyonê dê bi xwe şola kin em ve me hokira hokira wekî dî çi emel dîn re nîna. Xwedê vê gavê eve bimirit filan bit xwedê eve ji bo eyal wî nayê kirin. Haka kurê min ba min birsî kiça ma birsî ez jî xirabiya kim. Min divêt min evê xirabiya kim. Ser xatira kurê xwe kuça xwe dê xirabiya kim. Bes heke min ratbek hebit dê îdara xwe kim pê. Îdarê pê kim. 2010 heta 2010 amil xirabiyek hebit Kurdistanê nebî. Her biyaseke sîna zir kim. Serokê Sendîka Kirêkaran jî dibêjît, Em daxwaz dikeyn bi yasa mafên kirêkara bihêne parastin û kar bi yasa bihête kirin. Daxwaza me li cihên peywendîdar, Wizareta Kar, dam û dezgehên girêdayî Wizareta Kar ve ku yasayên girêdayî bi rewşa kirêkara ve diristahî cêbecê bikin da ev mercê tenê yan jî pêdiviyê tenê, pêdawîstiyê tenê li cihên karî bêne dabînkirin. Wextê Xwedê neke dirûdan çêbîtin da qurbanî dikin. Li ser lêva vê cadê jimareka zor ya kirêkaran spêdê heta êvarî Tu rûniştîne li civanî karek bihêt û kar biken da ku pariyê nanê xêzana xwe peyda ken û her dibêjin çi cara me haj va roja nîne û va bîreweriya jî nîne nizanin jî ku êkê eyarê çi ye lê dibêjin dema layenên peywendîdar tên çiklêtekê bidenê tinê bîrawa têt ku êkê eyarê ye. Daxwazê ji hikûmetê û layenên peywendîdar diken bi cidî dîvçûna rewşa wan bikin. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok. Belê bîneran careka dî ez û mamosta Salah Ebdulkerîm cêgirê Serokê Yeketiya Sendîka Kirêkarên Kurdistanê Tayê Duhokê de gel we de ne. Mamosta wek ku diyar ev ê niha di raporta Kenalê Badînan Sad de axiftîn kirêkarên bajarê Duhokê bûne û gelek ji aliyên peywendîdar tora bûne. Wate ji sendîka kirêkaran torane û rexne û gazinde li we girtin. Destxweşiyê li kak Beyarê dikîn bo vê raportê û mafê kirêkarê ye jî gazinde ji me bike çimkî kirêkar xwe sendîkayê re dibînit û sendîkayê bi nûnerê xwe dibînit û hest dikit heger hest bikit sendîka kêmterxem e derheqa wî de mafê wî ye û em gileya wî werdigirîn pisingekê berfireh. Bes amajek pêda jî yanî got lanet peywendîdar tên çiklêtekî pêşkêşî me dikin û em zanîn ev Şinî bîra wan tê roja me ye. Bi mena layanê peywendîdar jî em în, em în em ê çûn mesele me heger çi me pêçê nebe bi çiklêtek Bes pêşkêş kirî. mamosta pêşkêşkirina çiklêtekê her çende tiştekê remzî ye cihê rêzgirtinê ye bes dê şêt jiyana we baştir Ez gel te me neşêt pariyê jiyanê bo dabîn bikir, neşêt tişt û firavîn û şîvêt xêzana wî û biçîkêt wî bo dabîn bikir. Bes hestek li defî peyda kir jî ku xelkekî hey haş te heye, yê digel te, xema wî xema te ye, yê xemê ji te dixwit. Ev e peyama sendîkayê Yanî ya sendîka wesa amaje pê did ku ku me agehî ji we heye lê ya ku em şên ev e em dikin. Sendîka nisbet vê rojê ev e ji bo eke pitir berdewam ye di kar û bizav û çalakiya de seredana projeyê di karî tête kirin, kirêkara xelat ketin, pêşkêşkirina şirînahiya bo kirêkara li cihê di karî. Cihê me dîtî mesela tiştekî gelek xweş ev rûke de çin seredana cihekê karî kin çi kirêkar li wêrê nebû. Me gotê kanê nenê nerêt me bi çûyîne wêrê gola xwe danê karî ev rûke kirêkar di xwe xirê dibirîne sefrekê. Ê tiştekî gelek xweş bû destxweşî li wî xwedankarî dikîn û xwezî hemî xwedankar jî şitî wî bin. Û şitî wî serederiyê digel kirêkara Yanî xwe bikin. daxwaziya we jî ew e ku ku xwedanên karî yên ku em şên bêjin dewlemend harîkar we bin. Harîkariya me bin û harîkariya kirêkarê Nimûna xwe ku bin. temaşe Ew pê da. nimûna wî kirêkarê ev rûke wekirî. Belê mamosta dîsan êk ji kirêkarên berêz ez barim amaje bi xalekê de bi rastî ji cihê ser rawestiyanê gotî eger kar nema ez mecbîr im xirabiyê bikim hindek rêkê dî bi kar bînim ji bo ku nanê bo kiça xwe kurê xwe xêzana xwe peyda bikim yan jî ez gotina bi awakê dî bikem pirsyar bo cenab te. Kêmbûna delîvên karî çend kartêkirinê ser civakî bi giştî taybetî jî xêzana wî kirêkarî diket. Ev bêşik yanî kêmbûna delîva karî kartêkirineka mezin ser vê çendê ya heyî. Kirêkar an berpirsê jiyana xwe an berpirsê jiyana mesela mala xwe, dey babe an xwişk û birana an zarokê dwîne û ya pêdiviye ser wî dahatekî bi wan dabîn bikit ku jiyara wan a rojane pê borînit û tiştekî mesela bo paşerojê jî bo pilgirit. Wextê delîve nema û ev kirêkare pêdawîstiyê wî di berdewam in û daxwaziyê jiyanê di berdewam in, pêdiviyê her tiştî bînit, daxwaz jî tê kirin ji mala wî. Îhtîmale ji neçarî ve hindek hebit çit karekî hosa jî bikit. Xwedê nexwazit karekî hosa jî bikit. Ve bêguman zêdebûna rêja bêkariyê, kêmkirina delîvê di karî, kêmkirina dahatî di lepê kirêkarî de yek ji faktera ye ku tawan zêde bid nav her komelgehekî de, ne li komelgehê me. Heta ev çend rojek îhtîmale em bi xwe jî dibînin li Facebooka û ewa Li sera bitlekê şîrî û an qudikeka şîrî yekî hatiye zîndan kirin ku yê bo zarokê xwe destê xwe yê dirêj kiriye. Em nabêjin dizî jî îhtîmal ji neçarî destê xwe bo dirêj kiriye. Beramber vê min nevike nimonek dît got li Amerîka jinkekê çar hêk ji markêtekê dizîn. Got polîs çûn bo tebeqeka hêka bir û çûn bo siyarekî îna tijî tişt kir û got rast e yasa serwer e bes ba em însanê vir bi însaneyetî jî kar bikîn. Vêca ez bijime te kêmkirina delîvê di karî, nebûna karî bi te fakterekê serekî ku tawan zêde bin û înşela negehte wê radê û li def me ev tişte peyda nebin û ev ezme û ev qeyrane bi domahîk bêt zêtir Yanî bibe. mamosta metirsiya wê çendê heye ku ku xizmetnekirina astê pêdiviya kirêkara yan çînên dîn ku nava civakî jî de wek te amaje pê da ev nimûneyên ku me behs kirî ya şîrî û yan dî nava civakî de zêde bin. Yanî em şê bêjin cihê ku hikûmetê lastê pêtivî erkê xwe ranebî barê xwe girantir kir. Hetmen dê ev tişte zêde bin. Hîvîdarên ev qeyrana darayî bi domahîk bêt. Ev şerê ser me hatiye sepandin, mesela çend mezaxtî lê diçin, ev e serê çend salan e digel rêkxirawa terorîstî ya DAIŞ kartêkirinê li hikûmeta me dike, kartêkirinê li. Sermayedarê me diket an we berhemhênerê biyanê jî birîneke rêjeka zor ta dine vêrê parê xwe tîna li vêrê sermayedarî pê dikirin mesela proje pê vedikirin dilî vê dikarî bo xelkê me peyda dikirin. Kêmbûna aramiyê mesela şilayekî û qeyranê şilayekî Bo gelê nebûna bawerî. Rêjeka zor ji vana xwe ji Kurdistanê vekêşin, wextê xwe vekêşin rêjeka zor a kirêkara bimîn te bêkar, wextê bimîn te bêkar jî Bêguman diyar nîne bite fakterek û tawan jî zêde bi nav komelgehê Belê mamosta te behsê aliyê îstîsmarê kir ku dewlemendan ji projeyên mezin. Lê gelek cara zerde van kesa jî hate gotin van bîznesmana gazinde kiriye ku nebûna sîstemekê li dev hikûmeta herêmê, nebûna gerentiyê, nebûna sîstemê bankî bûyîne eger ku ku xwe vekêşayne ji bilî ku rewşa emnî. Aya hikûmet ne pêtî ve sîstemeke rêkxistî tê Pêtî ve sîstemeke rêkxistî di warê benqî de hebaye, di warê aborî de, siyaseta deravî de hebaye. Belam fakterê emnî rolekî serekî kêşa di vê ezmê de. Çimkî ev tişte hemî piştî şerî peyda bûn. Nisbet hikûmetê vî mistethmirî jî daye ji min ve kêmterxemiyek hebûye demê yasa we berhemhênanê li Parlemanê Kurdistanê hatiye derêxistin 2007 mesele Maf da vî mistethmirê biyanî rêjeka kirêkara jî digel xwe bînit bo destnîşan nekir mesele henda sedê vêtiyê navxweyî bit henda sedê yê biyanî bit. Evê jî kar têkirina xwe heba ewan kompanya gelek kirêkarê dixwe tîna vêrê jî. Bi ser hindê re gelek kirêkarê me jî li van ciha şol dikir û me pê baş bû mesele dilî vêtkarî bû vana peyda bûn û bi nemûna hebûna van qeyrana gelek ji vana xwe vekişan ji Kurdistanê û Gelek kirêkarê me hêla bê kar. Mamosta wekû diyar jî ku li vê dawiyê, taybet jî em bêjin ji 2003 û pê de, Hikûmeta Herêma Kurdistanê em şên bêjin pitiriya kertên jêderên dahatî bo xelkê giring piştguha bitin nimûne çandin, bazirganî, pêşesazî bi tenê piştbestin de ser kertê neftê û ev e demekê ji de ewên tû biyavî de kar dikirin pitiriyan kirêkarên biyanî bûyne. Evê çend kartêkirin kîne nimûne Kurdistan cihekê baş e bo çandinê ku ku xelî da feyde jî bîne. Kurdistan cihekê bi mifa ye, erdê Kurdistanê hemî xêr û xêratê tê da heyn. Şîlayê guştuguzarî bigire te tiştê di başê di guştuguzariyê te heyn. Bine han der xelkek bêt qesd bikitê rixê kiştokalê bigire te mintiqa me ya av e, baran e, ya berhev e bo gele tişta. Pêdivî bû hikûmeta Kurdistanê karekî cidî ser van kerta kiribaye. Çikî piştbestin bi kertekê bi tenê eger tu sekiyê bo nimûne welatekê ji tî Îmaratê mesele heta berî çend saleka piştbestina wan mezin ser kertê naftê bû belam tu vêka vê sehkiyê rêjeka kêm a ser kertê naftê ya kiriye ser hindek kertê dî çikî nafet bi xwe wekî zana dibêjin û ev ê şaraza tu wî biwarî de bêjin gela sedsal dîne an 200 sal dîne namînit eslen vêca divê tu Hizir hinde ji derê dî da bikî. Hikûmeta Herêma Kurdistanê îhtîmal e hokarê siyasî pitir ew bû çikî kompaniyê di biyanê yê di mezinê di zebelah di warê naftê de kar dikin. Exlebê van kompaniya ev in siyasetê di hikûmeta bi rê ve dibin. Hikûmeta Kurdistanê wextê îhtîmam daye ser kertên naftê û hindê ev kompaniya bêne vêrê kartêkirinê ser siyasetê di wan welata bikin. Yanî bi çavekî wisa seht kirê bû berjewendiya Herêma Kurdistanê. Ku pişên demekî ji van dewleta wergirîn. Belam ev kewdane hatin, bazarê neftê hate xwarê, kartêkirineka mezin li hemî barê jiyanê kir. Aya înana van kompaniya bi tenê dêşit bunya tehtiya aboriya Kurdistanê pêşke demekê de ku te çandin nebit, te bazirganî nebit, te pêşesazî nebit, destê karî te nebit, ewê te hejî nîvek ji wan biyanî bî? Min gote te yanî babet pitir yê kompaniya babetekê siyasî bûye ji babetekê iqtisadî. Bes di wî demî de ke bihayê gazê yê bilind bû, budca me ji layê Bexda vetat, te hest pê nedikir kêmasiyê dî. Wextê ev her du faktere neman mesele, biha hatiye dabezîn û budce hatiye birîn û kertê dî jî me piştguh avêtîn. Çikî li berî hingî jî her kertê dî teqrîben piştguh avêtî bûn. Kurdistanê bes ya ji me ve. Lê ve karek baş bû? Ne kartek baş nebûye. Pêdiviya hikûmet bi cidî bi rastê ser hemî sektera kar Nimûne eger em behsê çandinê bikin, evro li Kurdistanê giringî bi kertê çandinê hat badan. Heta wezîrê çandinê hikûmeta Herêma Kurdistanê çendîn caran de gazinda vê yekê kiriye. Hem kirêkarê nav xomalî de kar kevit, heman dem de pêdiviyên me yên rojane jî dayêne dabînkirin. Kîşa me li Kurdistanê ev e. Mesela te got wezîrê çandinê bi xwe gazinda dikir. Yanî hemî gazinda dikir. Biwarî wextê kar bikî tu dê gazinda gelê midîr amekî, rêveberekî giştî kî diçî wezîrekî. Bicê wextê wezîrê bi xwe jî gazinde kirin. 15 dê Yani em şê bêjin gazinde bûye kultur. Ya bûye kultur tevî diya me de. Xwe pêdiviyê hikmeta Herêma Kurdistanê pitir berê xwe da ba kertê taybet. Çikî wextê tu kertê taybet rêk bêxî, nasnamekê derbêxî bo kirêkarê. Ser pirastî ev kirêkarê li cihekî kar kir têk ser bête dabînkirin. Abonê tu yê dabînkirinê jê bêne wergirtin. Ev ê kertê taybet e. Belê e. Ev ê dewletê dewrobera meseleyê daxilî vêrê dibe tu radekê bo bidanî salê da mesele çend cara zêdetir tu nehêlî bête vêrê wextê bête vêrê tu dîvçûnê bikî ka ev e çi şolkî wextê tu bi sepênî ser xudankara hikûmetê mesele desthilat hat lebî da çi di vî karî biket tu wî kirêkarî îla wî bidiyê şolî ev ê kartek heye û ev ê tomarkirî bit li wêrê tu dê şê mesele amarê te rêja bêkariyê zanî te çend hene Tu dişê zanî kirêkarê te ka hemî hatiye desteberkirin an ne. Desteberkirina vî mesele xaleka giring a hey. Ka ser wî moçeyê ew ê werdigirit an ser moçekê kêmtir e. Çikî vî jî kartêkirineka mezin a hey. Dibînî kirêkarekî li cihekî ser projeyekî kar dikit moçeyê wî dibîjîn milyonek e. Bala min çiye desteber rêveberiya desteberkirina komalayetî yê ser 280 ya Belê mamosta ez barim demê gelekê min may ez dixwazim du pirsiyarên diyar ez te cenabê te bikim li gorî amaran sala 2016 64 kirêkaran demê karî de giyanê xwe ji dest da destpêka 2017 û heta niha 16 kirêkaran giyanê xwe ji dest da wate di pênc salên borî de 300 kirêkaran giyanê xwe ji dest daye vê rê eger em behsê gerentiya civakî bikin çi bo van kesa dê te kirin ev ê ku giyanê xwe ji dest din yan jî kêm endam dibin. Kî cihdaxê ye van kirêkara vê rejîya zor giyanê xwe ji dest daye ser rez û îhtîramê Bo çi vedigere te ve? Ne şarezayê kirêkar e an jî tiştek dî ye? Nexêr rêdanê di karê li dinyayê xirê tên. Tu çi kar bikî ku van rêdana kêm bikî yan tesîra van rêdana kêm bikî. Ema tu rêdanê benbir bikî ev e nîne. Li hemî welatê dinyayê ev tiştê ye hey. Cihêdaxê ye ku ev van kirêkara giyanê xwe ji dest dayî, ser rez û îhtiramê bo van kirêkana qurbaniyê dikarî çemînîn û xizanê wan a. Nisbet ev amara te gotî mesela li Duhokê me 18 halet hebûn sala borî de. Ji van 18 hala sê halet mirina sirûştî bû ya kirêkarî, 15 haletê diyê di vê Merema min ew ê demê karî de giyanê xwe ji dest didin an jî kêm endam dibin. Çi bi wan tê te kirin? Zeman îçtîma ye. Ez dê ême ser hindê jî. Di ev sala de çar jî li Duhokê ne. Ev kirêkarê tûşî vî haletî dibit, heger yê dabînkirî bit. Yekser mesele pendek pê rabûna rêveberiya dabînkirina komalatî dê rabit û dê muçekê xanenişînî bo wî derke, bo paşmayet wî derkevin. Û heger ne emrê Xwedê nekiribit tûşî hadîsekî bibit, mesele hingavtina karî bo peyda bibit, em wekî dibêjînî li vêrê du pileyê tê neker, hingavtina wî 75 sedê pê helbet. Ew derece li jineka tibî bû, li jineka pizîşkî bû danit. Dê mûçekê xanenişînî bû derkevit û eger hingavtina wî ya beşî bit an bijîn ya cizî bit ji 75 sedê kêmtir bit, dîf wê hingavtinê û her şeş hêva carekê vet raporteke adî ya pizîşkî bit, dîf wê esasî dê rêjek bo mûçe ê te dabîn. Belê mamosta diyar e gelek pirsyarên dî mayne, mijarên germtir mayne em digel te danûstandinê bikin lê demê min hinde delîvê didin. Gelek spas ku tu mêhvan bûyî, hêviya me şiya bit xizmeta sendîkayê û kirêkaran û bînerên hêja kiribî. Eger peyva dawî ye. Dubare jî spasiya Televîzyona Badînan dikim bi rastî berdewamiya digel me temî boyera da û dubare cejna hemî kirêkara pîroz dikim. Hêvîdar im ev tiştê em neşiyabîn heta vê gavê bo kirêkarê xwe bikîn, ev sala bê de bo bikîn. Wekir hikûmeta me neşiyabit, perlemanê me neşiyabit, sala bê de bişên bo bikin û kirêkarê me jî wekî hemî kirêkarê di welatê di pêşkeftî pemî mafê di xwe Belê Salah Ebdulkerîm cêgirê Serokê Liqê Duhokê Sendîka Kirêkarên Kurdistanê gelek spas ku tu mêvan bûyî. Belê bînerên hêjayên kanalê Badînan Sat ez gelek xweşhal bûm ku ev rokê hatîme xizmeta bo pêşkêşkirina bernameyê Êvara Badînan. Bi wê hêviyê ya min û mêvanê hêja pêşkêşî we kir bit, cihê qebîlkirinê bit, cihê mofawergirtinê bit. Ta em û hîno Rojeka dî û bernameyekê dî Kurdistan avedan bît, jiyan û pêtiviyên rojane û xweşguzeranî bo tevaya mirovatiyê û taybetî jî kirêkaran şad bijîn.